Li Herêma Kurdistanê texeka kêm endam tê de dijîn û piraniya wan heyvane mûçekî ji hikûmetê werdigirin. Lê wek diyar li vê dûmahiyê ji egerê qeyrana darayî hikûmeta herêmê biryara çaksaziyan derkiriye û li destpêkê ji mûçeyê vê texê wekû çaksazî hatiye kêmkirin û wekiriye ku berê kêm endama jî bidene karkirinê. Îsa jî êk ji wan kêm endamên vî civakî ye û dibêjît bi karê xwe jiyana xwe birêve dibim. Kekî bi xêra min hat kem Xwedê ez mirovekê kêm endam bîm. Ez mam ez her xanî de bim bo min nexweş bî rastî. Ez ray min dest avêt evî şolî bi xwe. Dê ma ek bijin dê derkevim jî malê cayê min bedil bîtin. Dê şêm eyalê xwe jî birêve bem xwedan kem. Wekî dî ez hêviya ratîvê bim. Di ratîbî çi pê ve nayê. Teve şeş heft heyve ne heşt heyve çi ne daye me. Dane me 59,000. Ma 59,000 vê givê kî dê pê eyalê xwe pê xwe dan ketin. Me jî dest avêt evî şûlî. Şûl nîne wela bes pa elhemdulillah yanî çi neyê çi direge wela şûl jî nema. Manê alemê ratib nînin û bê şûlî ye. Şol nîne. Li gor gotina Îsayî jî ku çendîn kesên kêm endam di civakê me de hene û şiyanên karkirinê hene, daxwaz dike jî ku ev kêm endame kar bikin û jiyana xwe bi rê ve biben û bi hîviya mûçeyekî nemînin ku pênc heyvan carekê bi ser de bihête dabeşkirin. Dê ev mêj e yanî ev teqrîben 2010 heta vê govê û berî 2010 jî me ev şûlekî bes ne ya min bî ya camêrekê dî bî. Belê, muwelîda te û navê te ye di qolî û gundişa de. Ez Îsa Sadiq Reşîd im. Ez de xelkê devera Amêdiyê me gundê Mehîdê. Mewalîda min 1975 e. Xêzandarî? Ez xêzandar im. Çend zarok? Min sê zarokê te hene. Îsa xelkê gundê Mehîdê ya ser bi nahiya Dêrolûk ve ye û niha li parêzgeha Duhokê dijît û xêzandar e û xwedan sê zarok û kêm endam e. Belê kesekê behremend e û xwe nehêlaye bê ji vana hikûmetê ku çar ta pênc heyva mûçeyekî bidenê. Têlê Reşîd Kenalê Badînan Sat. Duhok.